قالي ببيا ومالكي وميراني وشالي ده ببيا بعدك يرناني براتي سيا ومالكي وميراني براتي سيا بعدك يرناني Navên Orhan, ev karê min çolangiye ye. Ev karê min ji kalê me maye, ketiye de sê bavê min, dawiye da ez mame. En son vî işê ez dikim. Ev çolangî dîrokayî pir kevne. بشيبا قرمية ومالكي وميراني بشيبا قرمية بعدك يرناني Binaberê işê me jî pir nemaye. Tiştê hazir derketine. Tiştê hazir derketine, sicadê hazirin, yollukê hazirin, xaliyê hazirin, tevê hazir derketine. İşê me jî pir nemaye. قالي بدارة ومالكي ميداني بجاري ده بدارة بعدك يرناني Tabii işe desta, işe elemeyi daha farklıya, tişteyken ev daha farklıya, li goriyê nû. û em jî dixwazin vî işê me devam bike. El farqînê vî işê dikim. Eslê me ji Hesenkêfê ye. 40 sal ez vî karê dikim. Navê kalê min Hesen Merzî bû. Li Hesenkêfê bû ev. Bavê min jî li Batmanê jî vî karê kiriye. Duy da hatiye farqînê. Duy da ez mame. Hem paşê ez. Eser espezü verim hatta evane eskarım seyhab şalık çekim. Evci vana hazır bin. Avana malejmira hazır dikin. Hazır bin ez seyhaba rahat bin. Şalki bistu pencarım çektim. Avan taya untinin o çekin navi tay spijijmeye. Emz viyara dven nuluk eskivi. Avyajı mekuke. Avya dezgemeye. Letxim şidandite. Avana gürdün. Avyetiye milsereye davetsek evci. Rengi van çıka hoş ve şalki van cihav kapaştı. Mesela kija rengi nezi herde, kija gori dilem hoş ve gori aklem hoş ve ez bisar çetkim. Tevayı bir karemerat ben çolangi. Yani tevi dezgeme tev jerat ben çolangi. Mesela jbavem maye, jbavem radven Mustafa'yı çolan. Evet. Uyca ev heci sağa, ev nikare vi karevke. Edne kuma ev osatij meram mine, ne mine, cina mine. Nan bina beni dernay. Min xwest vî îşê karê devam bike. Ejî bîna îşê dinê karê dinê bira devam bike. Ama tiştê hazir derketine ev iş alî mirinê da diçe. Kes destek derne îşê me alî mirinê da diçe.